Navenda Qesedê ragihand 164 çete hatine kuştin û 500 çeteyên biyanî tevî malbatên xwe xwe radestî wan kirine. Fermandarê Giştî yê NPG Murad Qereyelan got, Heta akp hebe DAIŞ wê hebe. Rewşa çalakgerên greva birçîbûnê giran bûye û Yusuf Îbar rakirin nexweşxanê. Şêwirmendê Ewlekariya Netewî ya Amerîkayê got, ne tenê Amerîka divê welatên din jî berpirsyartiya çeteyên DAIŞ'ê rakin. Li herêma navbera Heleb, Idlib, Hema û Lasqiyê 18 leşkerên rejîmê û 32 çeteyên El Nusreyê hatin kuştin. Ji navenda nûçan ya Ronahî TV dema xweş be bînerên hêja me bi ser nûçeyên xwe dest pê kir niha jê berfirehiya nûçeyên me yên danê êvarê. Qonaxa dawiya têkbirina çeteyên DAIŞ'ê dewam dike, Navenda Ragihandina Qesedê encama şerê çar rojên dawiyê eşkere kir, li gorî vê 164 çeteyên DAIŞ'ê hatine kuştin. Navenda Ragihandina Qesedê têkildarî derketina sivîlan ji Baxozê operasyona dawî ji bo têkbirina DAIŞ'ê daxuyaniyek nivîskî weşand. Navendê teqez kir ku heta DAIŞ têk neçe yan jî hemû çete neyên girtin wê şer nesekine. Navendê têkildarî encamên şerê operasyona dawî ji yek heta çarê Adarê ev agahî dan. Şervanan ji baskekî ve êrîş birin ser çeteyan û hemwextî şerên dijwar neh nuqteyên parastinê ava kirin. Di encama van şeran de hejmareke çete hatin kuştin. Lê tenê kuştina sê çeteyên bi sekvanên şervanan hat teqezkirin. Li aliyekî din jî şervanan operasyon pêk anî. Di encama şerên dijwar de şervanan 35 nuqte ava kirin û hejmareke çete hatin kuştin. Balafir û topavêjên koalisyonê jî baregehên çeteyan bombe kirin. Li baskekî din jî êvara sisiyê Adarê tevgera çeteyan hat dîtin. Şervanan ew kirin hedef û şerekî dijwar derket. Li vir heşt çeteyên xwekuj hatin bêbandorkirin. Di heman demê de şervanan sê erebeyên bombebarkirî û kamyonek ku dixwestin derbasî nuqteyên wan bibin ji dûr ve teqandin. Di heman êvarê de şervanan li milekî din pênc nuqteyên parastinê ava kirin. Di saetên nîvê şevê de çeteyan êrîşeke dijber li ser nuqteyên şervanan pêk anî. Şervanan erebeyeke ku çete tê de bûn kirin hedef. Di encamê de şeş çete li vê qadê hatin kuştin. Saetên sibeha çarê Adarê jî şer dewam dikir. Çeteyan xwestin êrîşên dijber pêk bînin lê belê ji aliyê şervanan ve hatin şikandin. Di encama van şeran de şervan bi pêş ketin û kuştina şeş çeteyan hat teqezkirin. Li baskekî din ê operasyonê, şervanan komên ku tevdigeriyan kirin hedef. Di encamê de 33 çete hatin kuştin û hejmarek birîndar bûn. Her wiha li milekî din jî şervanan şeş nuqte ava kirin û li vir jî şeş çete hatin kuştin. Heta amadekirina vê bîlançoyê jî şerê giran rû dida. Navenda Ragihandina Qesedê ragihand ku. Bi giştî 164 çete hatin kuştin. Koalisyonê 65 êrîşên hewayî pêk anîn. 21 baregeh, du tunel, pênc cihên doçka û çar depoyên cebilxaneyê hatin rûxandin. 13 erebeyên bombebarkirî û deh ên leşkerî hatin teqandin. 11 riyên leşkerî li çeteyan hatin qutkirin. Navendê eşkere kir ku di van şeran de 38 şervan birîndar û çar jî heta dawiyê şer kirin û şehîd bûne. Belê li Boxazê şervanên Qesedê roj bi roj cih li çeteyên DAIŞ'ê teng dikin. Şervanên Qesedê soz didin ku wê di demeke nêz de mizgîniya bidin û teqez dikin ku çeteyên DAIŞ'ê êdî rojên xwe yên dawiyê dêjmêrin. Agahiyên berfireh ji nûçeganê me Hoşeng Hesen û kameraman Elî Şirnex radigihînin. Ne bi şev û ne jî bi roj li Baxozê şer nasekine. Li aliyekî hêzên taybet ên YPG, YPJ û Qesedê. û li aliyeke din çeteyên DAIŞ'ê ên nexwestin teslîm bibin. Çeteyên ku di rûberek gelek teng de mane, dîsa bi gelek rêbazan dixwazin pêşketina şervanên Qesedê asteng bikin. Şerekî dijwar didome halê hazir di cephên pêş de. Tevlî wî yanî çete rêbazên pir cuda bi kar tînin. Yanî erebê teqemeniyê ne, fîza ne, ê însanên xwekujer in, xwe diteqînin. Lê rêbaza herî zêde halê hazir alîkariya çeteyan dike, tunel in. Ev yek ji tunelên ku çeteyên DAIŞ'ê bi kar tanî. Lê dîsa jî şervanên Hêzên Sûriyeya Demokratîk û bi pêşketina xwe re ew jî girtin. Ji xwe sîstema tunelan ew yek ji rêbazên ku niha DAIŞ bi kar tîne û pê temenê xwe roj bi roj dirêj dike. Balafirên Koalîsyona Navdewletî ji ezmanê Baxozê naçin û nuqteyên çeteyan bombebaran dikin. Şervanên Qesedê ên li ser erdê ji bo xelaskirina DAIŞ'ê demekê nîşan nadin. Lê teqez dikin ku di demek nêz de wê hebûna leşkerî ya dewleta xîlafetê nemîne. Demekî kurt kurt înşallah xilas bibe. Tişt namîne xilas nabe. Digo baqiya we tetemeddet em îro dibînin teng bûye û nemaye. Ê ji bo wê nakê jî kinî her tişt destpêka xwe ye û dawiya xwe heye. Destpêka we hebû dawiya we jî va ye. Îro be yan sibe be yan jî çend rojên din be zêde cudahî tune ye. Ya girîng DAIŞ'a ku bûbû kabûsek ji tevahiya mirovahiyê re li ser destê şervanên Qesedê YPG û YPJ'ê têk çû. Di wextekê de ku çeteyan biryar dan li hemberî Qesedê şer bikin, piştî tengavkirine û çember teng bû, êdî xwe radest dikin, herî dawî nêzî di navbera 400 heta 500 çete û malbatên xwe xwe radestî hêzên Qesedê kirin. Şervanên Qesedê beriya niha derfet dan çete û malbatên ku xwe radestî wan bikin. Piştî radestkirina hejmareke mezin a ji bo Qesedê gavên dawî dest pê kir. Lê belê di Boxazê de hejmareke ji çete û malbatê wan biryar da ku şer bikin. Piştî dijwarbûna şer êdî neçar man xwe radest bikin. Li gorî çavkaniyên ji Qesedê nêzî 400 heta 500 kesên din ji a li Baxozê xwe radest kirin. Ev kes piraniya wan ji welatên Tirkmenistan, Kazexistan, Ozbekistan û ji welatên Rojhilata Navîn in. Beriya wê jî berpirsê Navenda Ragihandina Qesedê Mustafa Balî li ser hesabê xwe yê Twitterê ragihandibû ku operasyon li aliyekî eniya Baxozê hatiye sekinandin. Di heman demê de fermandarên Pêngava Bagera Cizîrê ragihandin şervanên wan bi baldarî tev digerin lê tevî hemû astengiyan jî wê demeke nêz de dawî li hebûna çekdariya DAIŞ'ê were. Ji meha Kanûnê ve nêzî 53,000 kes xwe radestî şervanên Qesedê kirine. Şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ji bo dawîkirina çekdariya DAIŞ'ê gelek nêz dibin. Bi qasê çekdarî îdeolojiya çeteyên DAIŞ'ê jî cihekê metirsiye li ser jiyana civakê ye. Îdeolojiya çeteyên DAIŞ'ê çi ye, ji ku hatiye û kî li pişta wê ye? DAIŞ encama zîhniyeteke endezyariya civakê ya hêzên hegemonîk yên li ser cîhanê ye. Hevalê me Nûrhat Heftaro têkildarî vê yekê jî raporek berfireh ji me re amade kiriye, em bi hev re lê temaşe bikin. Daiş, Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê. Nîsana 2013 an di encama yekbûna Dewleta Iraq a Îslamî û Cebhet el-Nusra a Sûrî derket holê. Li Rojhilata Navîn destpêka kabosekê bû. Ev kabos niha li Baxoza Dêrazorê li ser destê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi dawî dibe. Tevî ku DAIŞ û El Qaîde ji yek koka îdeolojîk tên ango îslama siyasî, lê belê DAIŞ'ê radîkalîzma dînî gihand lûtkeya herî jor. Emerîkayê salên heşteyî li dijî Yekîtiya Sovyet li Afganîstanê piştgiriya komên cîhadîstan dikir. Van koman ji xwe re felsefeya selefiya îslamî esas digirtin û dewletên weke Siûdî Erebistan piştgiriya wan dikir. Îdeolojiya van koman Îslama Selefî bû ya ku xwe dispart Îslama Wehabî ya Sunnî. Îslama Wehabî jî dewleta Îslamî weke şeklê herî rast a Îslamê didît. Sihir li sêhirbaz vegeriya û sala 1996 an serçeteyê El Qaîde yê wê demê Usama Bin Ladin cîhad li dijî Amerîkayê û welatên Rojava ragihand. Ketina Amerîka ya nava Iraqê rê û zemîneke xurt ji van koman re vekir û hêj civaka Sunnî li dewrûbera wan kom bibin. Wê çaxê gelek dewletên herêmê jî dest bi pêştgiriya van koman kir. Sefîrê berê yê Amerîkayê li Sûriyê Robert Ford çend caran ragihand ku îstixbarata rejîma Sûriyê û ya Baasê li Iraqê li dijî Amerîkayê piştgiriya cîhadîstan dikir. Ekonomîst û rûnakbîrê Misrî Samîr Amîn diyar dike ku DAIŞ li ser destê Amerîka, Brîtanya û Fransayê çêbûye û jê re zemîn vekiriye. Bi gotineke din, DAIŞ encama zihniyeta endezyariya civakî ya hêzên hegemonîk ên li cîhanê ye. Bi destpêkirina kaosa li herêmê ku weke Buhara Ereban hat binavkirin, ev kom careke din xurt bû û derketin pêş. DAIŞ hem ji Îslama Wehabî û hem jî ji xeta Îslama Îxwan a bi serpereştiya Tirkiyê û hem jî hêza xwe ji nijadperestiya Erebî ya Sunnî digirt. Rêber Abdullah Ocalan sala 2014 an DAIŞ weke jîtema Rojhilata Navîn bi nav kir û wiha got, DAIŞ berhema lîberalîzm û despotîzma herêmî ye. Ocalan wê çaxê jî hişyarî da ku dewletên piştgiriyê didin DAIŞ'ê sibe ew ê zerara wê bibînin. Niha DAIŞ bi awayekî çekdarî bi dawî dibe. Lê hîna jî hebûna xwe dewam dike. Li hemberî fikrên selefî yên ji çanda Rojhilata Navîn qute, pêwîstî bi demokratîkkirinê heye, bi îslama demokratîk heye. Hesabên her hêzê li ser Rojhilata Navîn hene. Lê hêviyên demokrasî û azadiyê jî li vir pir in û dîrokeke dewlemend a herêmê heye. Tê texmînkirin ku bi qasî têkoşîna çekdarî ji bo dawîanîna îdeolojiya DAIŞ'ê têkoşînek ewqas pêwîst dike. Endamê Komîteya Rêveber a PKK û Fermandarê Biryargeha Navendî ya Parastina Gel NPG Murat Karayalan têkildarê rojevên heyî ji Radyoya Dengê Welat re axivî. Karayalan diyar kir ku avabûna çeteyên DAIŞ'ê û kirinên wê herî zêde zerer bi gelê Kurd kirî û bi taybetî jî Kurdên Êzdî. Her wiha Karayalan got heta rejîma faşîst ya AKP'ê hebe ew ê hişmendiya çeteyên DAIŞ'ê jî dewam bike. Endamê Komîteya Rêveber a PKK'ê û Fermandarê Biryargeha Navendî ya Parastina Gel Murat Karaylan ji Radyoya Dengê Welat re axivî û têkildarî mijarên di rojevê de û bi taybet qonaxa dawî ya têkbirina DAIŞ'ê de axivî. Murat Karaylan destnîşan kir ku çeteyên DAIŞ'ê destpêkê êrîşî gelê Kurd kirin û wiha got, Ên ku li Rojhilata Navîn herî zêde zilim lê tê kirin Kurd in. Di nava Kurdan de jî herî zêde zilim lê Êzîdiyan tê kirin. Wan jî hewl dan Êzîdiyan ji holê rakin, bi destê DAIŞ'ê xwestin Kurdan tune bikin. Murat Karaylan di serî de Şengal û Kobanê şerê li dijî DAIŞ'ê bi bîr xist û destnîşan kir ku dîrok gotinên wan yên ev êrîşek qirkirina Kurdan e piştrast kir. Şerê li dijî DAIŞ'ê bi ked û xwîna zarokên Kurd, Ereb, Asorî, Suryanî pêk hat û gihişt qonaxa heyî. Serketina piştî pênc salan ku wê li Baxozê bê ragihandin, serketina mirovahiyê ye ku bi pêşengiya şervanên Apoyî hatiye afirandin. Qaraylan hişyar kir, tenê projeya dewletê ya DAIŞ'ê têk çû, metirsiya DAIŞ'ê wek rêxistinek faşîst bi temamî ji holê nehatiye rakirin. Endamê Komîteya Rêveber a pkk û Fermandarê Biryargeha Navendî ya Parastina Gel Murat Karaylan teqez kir ku heta rejîma AKP'ê hebe ew ê hişmendiya çeteyên DAIŞ'ê jî hebe. Ê ku çeteyan xwedî dike Erdogan e. Çeteyên li Bab û Cerablosê bi ku ve çûn ew tevlî AKP'ê bûn û niha bi hev re tevdigerin. DAIŞ nebe, navê xwe dikin El-Nusra, Nureddîn Zenkî, ew jî nebe, dikin Sultan Murad. DAIŞî di bin navên cuda de bi destê AKP'ê hewl tê dayîn bên rawakirin. Heya ev rastî ji aliyê raya giştî ya cîhanê re neyê fêmkirin, pêşî li AKP'ê neyê girtin, wê DAIŞ'ê her tim xwedî bike. Bi destpêkirina qonaxa dawî ya têkçûna çeteyên DAIŞ'ê gelek çeteyên biyanî bi saxî ketine destê şervanên Qesedê. Ji bo wergirtina çeteyan gelek caran Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûrî bang li welatên van çeteyan kirin ku ji bo ku bigirin û bibin li gel xwe darizînin, lê cara herî dawî Almanya, Danîmarka, Swîsre û Fransê ev bang red kirin. Hikûmeta Almanya ji bo welatiyên xwe yên DAIŞ'î wernegire her wiha gelek tiştan dike ango gelek qanûnên din jî derdixe. Herî dawî qanûnek derxist ku di vê qanûnê de DAIŞ'iyên Almanî ango nasnameya du welatan pê re ne ew ê nasnameya Almanya ji wan werin girtin. Bi destpêkirina qonaxa dawî ya têkçûna DAIŞ'ê gelek çeteyên biyanî bi saxî ketin destê şervanên Qesedê. Ji bo wergirtina çeteyan gelek caran Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûrî bang li van welatan kiriye. Lê cara herî dawî Almanya, Danîmark, Swîsra û Frensa ev bang red kirin. Hikûmeta Alman ji bo welatiyên xwe yên DAIŞ'î wernegire çi ji dest tê dike. Lîdera Partiya Yekîtiya Demokratên Xiristiyan Engird Kramp-Karrenbauer bang li Wezîra Edaletê Katrîna Berlî kiribû û jê xwestibû ku endamên DAIŞ'ê yên xwediyê mafê cotwelatiyê ye welatiya wan a Alman betal bike. Wezîrê Karê Hundir Horst Hofer û Wezîra Edaletê Berlî li ser qanûnê li hev kirine. Ev qanûn wê xala 29 a destûra bingehîn a Alman biguherîne, tê payîn ku rojên bê li Meclisa Federal pêşkêşî dengdanê were kirin. Pêşûnama qanûn ne tenê ji bo endamên DAIŞ'ê ye, her kesên xwedî mafê cotwelatiyê ne û tevlî rêxistina terorê bûye, wê welatbûna wan a Alman bê betalkirin û pêşî li vegera wan bê girtin. Ji bo pêşûnameyê jî sê şert tên danîn. Betalkirina hemwelatiyên Alman wê tenê ji bo yên xwedî mafê cotwelatbûnê ne derbas bibe. Ji ber li gorî qanûna Alman nabe ku mirov bê welat bê hiştin. Kesên ku welatbûna xwe bê betalkirin divê têgihiştî be. Qanûn ji bo dema bihûrî derbas nabe. Yanî qanûn wê bandorê li endamên DAIŞ'ê yên niha bike. Li Sûriye, Iraq, Tirkiye û Yûnanistanê heftî endamên DAIŞ'ê yên Alman li girtîgehan e. Rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûrî ragihand ku girtiyên li gel wan zêdeyî 200 kesî welatiyên Alman ên herî kêm 50 ji wan çeteyên tevlî şer bûne. Belê di wextekê de ku çeteyên DAIŞ'ê li ber têkçûna çekdariye mijara DAIŞ'iyên biyanî yên li gel Qesedê girtîne jî ketiye rojevê, herî dawî Şêwirmendê Ewlekariya Netewî ya Amerîkayê John Bolton ragihand ku ew ê zextê li welatên Ewropayê bikin da ku welatiyên xwe vegerînin. Nêzî hezar çeteyên biyanî û bi hezaran ji malbatên wan yên ji 49 welatiyan li gel Qesedê ne. Lê belê welatên mijara gotinê heta niha helwesteke ernî nedane pêş. Herî dawî ajansa Bloomberg destnîşan kir ku çarenûsa 800 heta hezar DAIŞ'iyên li gel Qesedê hîna nediyar e. Şêwirmendê Ewlekariya Netewî ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê John Bolton di hevpeyvîneke li gel CNBC yê de diyar kir ku ne tenê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê berpirsyarê darizandina çeteyan rake û got, Ez bawer dikim ku yên din jî berpirsyartiya xwe pêk bînin. Em hewl didin tifaqeke li ser rewşa herêmê çêkin ku çete heta demekê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê di zindanan de bin. Di meha Sibatê de Serokê Amerîkayê Donald Trump hişyarî dabû ku Fransa, Almanya û dewletên din ên ku eger welatiyên xwe nebin wê werin berdan. Trump vê bangê dike wê ji vegera welatiya Amerîkê red kiribû. Herî dawî Serokê Bîroya Peywendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Ebdulkerîm Omer pêşniyar kiribû ku dadgeheke navdewletî were avakirin. Artêşa Tirkiya dagirker û çeteyên wê yên ku ji têkçûna hevalên xwe yên DAIŞ'ê hêrs bûne, êrişê gundê navçeya Şêrewa ya Efrînê kirin. Nûçeganên Ajansa Hawarê ji herêmê ragandin ku artêşa Tirkiya dagirker û çeteyên wê gundên Bircaqis, Aqibê û Saxunekê yên navçeya Şêrewa ya girêdayî kantona Efrînê topbaran kirin. Li gorî nûçeganên Ajansa Hawarê topbaran bi awayeke demkî didome. Çeteyên artêşa Tirkiya dagirker beriya du rojan jî careke din êrişî heman herêmê kiribû. Roj li pey rojê Hevseroka KCD'ê Leyla Guven çalakiya xwe bi biryardarî dewam dike. Îro jî çalakiya Leyla Guven dikeve roja xwe ya 117an. Parlamentera HDP'ê ya Amedê Dersîm Dağ diyar kir ku derketina AKP'ê berxwe armanca sereke ya AKP'ê ew e ku berxwedaniya HDP'a ku heyî têk bibe û got, Em li vir in û berxwedaniya me jî wê dewam bike. Değerli arkadaşlar. Berxwedana Hevseroka KCD'ê Leyla Guven a bi armanca rakirina tecrîda li ser Rêber Ocalan dest pê kirî, di roja 117an de ye. Çalakiya koma girtiyên destpêkê ku di 16 Kanûnê de li girtîgehan dest pê kir, di roja 79 emîn de berdewam dike. Her wiha yekê Adarê jî li tevahî girtîgehên dewleta Tirk a faşîst hemû girtiyên ji doza pkk û PAJK'ê dest bi greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger kirin. Duh Parlamentera HDP'ê ya Amedê Dêrsîm Dag jî di nav de pênc endamên HDP'ê li Amedê dest bi greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger kirin. Polîsan duh êvarî girtibûn ser çalakiyê û ji bilî Dag çalagerên din binçav kirin. Lê Parlamentera HDP'ê Dag li avahiya HDP'ê û pênc çalagerên din jî li zîndanan çalakiya xwe dewam kirin. Piştî binçavkirina çalageran, Wezîrê Karê Hundir Suleyman Soylu diyar kiribû ku wî fermana binçavkirinê daye. Parlamentera HDP'ê Dêrsim Dağ bersiv da Soylu û got, Tekane derdê Soylu HDP û berxwedana wê ye. Nîşaneya herî mezin a tecrîdê ev e ku Wezîrê Karê Hundir fermana didê dadgehan. Em li vir in û berxwedana me jî didome. 24 rêxistinên civakî û partiyên siyasî li Wanê li hev civiyan û li ser grevên birçîbûnê yên li dijî tecrîdê daxuyaniyeke hevpar dan. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Her roj rojev tê guhertin û wekî ku tiştek nebûye hikûmet bêdeng e. Yekê Adara 2019 û şûn de 10,000 girtiyên siyasî di greva birçîbûnê de ne. 24 saziyan daxwazên xwe wiha rêz kirin. Divê hikûmet li gorî rêgezên sinc û pîvanên gerdûnî û netewî tevbigerin û bi rêk û pêk tendirustiya girtiyan kontrol bikin. Ji bo çalager seqet nemînin, divê teqez pêdiviyên av, xwê, şekir, karbonat û vîtamîn bidin wan. Ji bo çalagerên ketine grevê jiyana xwe ji dest nedin, divê hemû gavên mirovî bên avêtin. Divê desthilatdariya siyasî ji bo daxwazên Leyla Guven û hemû girtiyên din ji niha ve berpirsyartiya xwe pêk bînin. Belê endamê Komîteya Rêvebera PKK û Fermandarê Biryargeha Navendî ya Parastina Gel NPG Murat Karayalan di dewamiya radyoya hevpeyvîna xwe ya bi Radyoya Dengê Welat de çalakiyên greva birçîbûnê jî nirxand. Murat Karayalan hemû berxwedanên greva birçîbûnê silav kirin û çalakiya wan weke bûyereke nehêsan û xwedîwateyeke dîrokî jî bi nav kir. Endamê Komîteya Rêveber a pkk û Fermandarê Biryargeha Navendî ya Parastina Gel Murat Qaraylan li ser girîngî û êşkenceya li Îmraliyê jî ji Radyoya Dengê Welat re axivî. Murat Qaraylan hemû berxwedêrên gereva birçîbûnê silav kir û da zanîn ku berxwedana bêpêşengiya Leyla Guven bûyereke hêsan û ji rêzê nîne, xwedî wateyeke mezin û dîrokî ye. Qareylan tecrîdkirina Rêber Ocalan weke êşkenceya psîkolojîk û binpêkirina mafên mirovan bi nav kir û wiha got, Tecrîdkirina Rêber Apo ne tenê li Îmraliyê ye, ev sîstema tecrîdê li dijî gelê Kurd tê meşandin. Li dijî gelên Tirkiye û herêmê hemûyan e. Li Tirkiyê faşîzm heye û ev faşîzm jî xwe dispêre tecrîdê. Lewma berxwedana li dijî tecrîdê, berxwedana li dijî faşîzmê ye, têkoşîna ji bo azadî û demokrasiyê ye. Rastî û cewhera berxwedanê ev e. Me nekarîbû vê rastiyê bi têrkerî ji raya giştî re vebêjin, ev kêmasiya me ye. Qaraylan destnîşan kir ku bi şikandina tecrîdê wê faşîzm hilweşe û wiha domand, Çalakî wê li zindanan berfirehtir bibe. Pêwîst e em lehengî, fedakarî û îradeya di şexsê berxwedêran de derketiye holê bê bersiv nehêlin. Ya ku niha Leyla Guven dike bang e, qêrînek e ku ji korahiya dîrokê ji nava civakê tê. Kurd û Kurdistanî divê ti kes vê bangê bê bersiv nehêle. Murat Qaraylan rexne li Kurdistanî û dostên wan ên li Ewropayê kir û got, Divê asta berxwedanê ji her alî ve bilind bikin. Bi rengekî vekirî bêjim, sekina li Ewropayê fêm nakim. Li Strasbourgê 14 şoreşger di gereva birçîbûnê de ne, lê belê mîna ku çalakiyeke ji rêzê ye, tenê serdana wan tê kirin. Ew jî dikarin bi 300 400 kesî dest bi çalakiyê bikin. Fêm nakim bê çima dest pê nekirine. Çalakiyên gereva birçîbûnê ketine asteke krîtîk. Divê êdî girseyî bibe, tevlîbûn zêde bibe, kes li şûna xwe nesekine û lê temaşe neke. Asta ku niha gihiştiye vê yekê li ser me ferz dike. Berxwedêran bi axaftinên xwe yên heta niha bi helwesta xwe îsbat kirin ku wê encamê bi dest bixin. Li Başûrê Kurdistanê jî çalakiyên greva birçîbûnê dewam dikin, berxwedana Nasir Yaz di roja 104an û ya Fadîla Tok jî di roja xwe ya 44emîn de bi israr dewam dike. Berxwedana endamê nûnertiya HDP'ê li Başûrê Kurdistanê Nasir Yaz di roja 104an de ye. Tevî ku rewşa tenduristiya Yaz nebaş e jî lê dîsa bi israr e çalakiya xwe bidomîne. Doh li ser navê saziya civakî ya Solidraytê Med Kurd û her wiha stranên şandeyeke serdana Nasir Yaz kirin. Şandeyê diyar kir ku ew piştgiriyê didin hemû çalakgerên greva birçîbûnê û berxwedana wan silav kirin. Di heman demê de berxwedana endama Meclisa Îştarê ya Mexmûrê Fadîle Tok jî di roja 44an de ye. Çalakiya greva birçîbûnê ya Komeleya Karkerên Mezopotamya li Silêmaniyê jî di roja 79an de ye. Duh çalakî ji aliyê koma 41emîn ve hate dewrgirtin. Çalakiya gereva birçîbûnê ya li Strasbourga Fransê di roja xwe ya 78an de ye. Rewşa tenduristiya çalakgeran jî her ku diçe xeter dibe. Sê endamên jinên ciwan yên azad ji bajarê Duisburgê ya Almanyayê serdana çalakgerên li Strasbourgê kir. Gerava birçûbûnê ya bêdem û bêdûrveger a 14 Kurdistaniyên li Strasbourga Fransayê û Îmam Şîş ê li Kalar a Brîtanyayê jî ku ji hevdeh Kanûna 2018an dest pê kirî roja 78an de ye. Ji bo piştevaniya bi armanca çalakgeran re rojane dehan kes serdana çalakgeran dikin. Bi vê armancê sê endamên jinên ciwan ên azad ji bajarê Duisburg yê Almanyayê serdana çalakgeran kirin. Jinên ciwan alboma ji wêneyên çalakgerên girava birçîbûnê diyarî çalakger Denîz Sûrgût kirin. Sûrgût diyar kir ku serdanê coş û moral da wan. Piştgiriya ciwanên Kurd ji bo rakirina tecrîdê gelekî girîng e. Çalakiyek din ya bêdawî û dorveger ku ji bo piştevaniya çalakgerên girava birçîbûnê ya bêdawî û bêdorveger li Strasbourgê dest pê kirî, roja heştan de ye. Endamên Sîwana Meclisa Jinên Êzîdî çalakî dewr girtin. Çalakgeran gotin, Em ê bêdengiya hêzên berpirsyar bişikînin û bi hêza xwe ya berxwedanê têkoşîna xwe bi ser bixînin. Berxwedana Girava Birçûbûnê ya Siltan Yigit û Şiyar Axoxlo ya li paytexta Avusturya Viyanna jî di roja sûyekan, Yusuf Îba li bajarê Toronto yê Kanada jî di roja 51an de ye. Ji ber êşa dil, bêhntengî û êşa giran a serî, Îba rakirin nexweşxaneyê lê Îba tedawî qebûl nekir û çalakiya xwe didomîne. Her wiha çalakiya Husên Yildiz û Hasbî Çakicî li bajarê Den Haagê ê Holandayê roja 46an de ye. Endamên Yekîtiya Jinên Elewî, rojnamevan û nivîskarên Kurd serdana çalakgeran kirin. Kesên axivîn gerava birçûbûnê şibandin berxwedana zîndana Amedê û gotin, Bi rengekî hevgirtî em ê li ber xwe bidin û bi ser bikevin. Li paytexta Yewnanistanê Atînayê jî bi armanca piştevaniya bi çalakgerên girava birçîbûnê yên li dijî tecrîdkirina Rêber Ocalan çalakiyek hat lidarxistin û daxwaza rakirina tecrîdê hate kirin. Çete û leşkerên artêşa Tirk ya dagirker li Efrînê gefên zewacê an jî revandinê keçan li malbatan dixwin. Malbatên ku ev yek red dikin jî bi milkên wan desteser dikin û ji malên wan têne derxistin. Li aliyeke din jî revandin, dizî û talankirin li Efrînê dewam dike. Ji destpêka dagirkirina Efrînê ji aliyê artêşa Tirk a dagirker û çeteyên wê ve rewşa jinên Efrînê her ku diçe xirabtir dibe. Jin ji tirsa sûcên derheqê wan de werin kirin êdî nikarin ji malên xwe derkevin. Çavkaniyekî ji bajarê Efrînê diyar kir ku çeteyên dewleta Tirk a dagirker gefa zewaca keçan li malbatên wan dixwin. Malbatên ku vê yekê red dikin jî milkên wan desteser dikin û ji malên wan tên derxistin. Heman çavkanî teqez kir ku malbat neçar dimînin keçên xwe veşêrin da ku rastî binpêkirinên çeteyan neyên. Têkildarî heman mijarê dîmenek li ser malperên civakî hatibû weşandin û tê de çeteyekê artêşa Tirk a dagirker destdirêjî li jinekê dike, piştî ku ew jin li hemberî wî derdikeve wê li qada Azadî ya navenda Efrînê dikuje. Di heman demê de talankirina milkan û revandina sivîlan jî dewam dike. Çeteyên artêşa Tirk a dagirker talankirina milkên şêniyên Efrînê berdewam dikin. Çeteyan dikana şêniyê bi navê Ebdo Elî ya li ser riya Raco Efrînê dizîn. Her wiha li kolana Vêlat bi ser malên şêniyan de girtin, telefonên destan ên şêniyan û milyonek lîreyên Sûriyê ji xwediyên werşeyekê dizîn. Çeteyên dagirker parêzer Mihemed Bîlal ê ji navçeya Şiyê ji mala wî ya li Efrînê revandin û hîna jî çarenûsa wî nediyar e. Kongra Star ji bo heştê Adarê Roja Jinan a Cîhanî bi nêzîkbûna rojê re jî rêzeçalakiyên xwe zêde kirine û li dar jî dixin di vê çarçoveyê de şandeyek ji Kongra Star serdana navenda Yekîneyên Parastinê yên Jin YPJ û Yekîneyên Parastina Gel YPG û Hêzên Asayîşê kirin li Kobanê jî panelek hate lidarxistin her wiha navenda Meclisa Gundê Til Yasid jî hate vekirin. Rêza çalakiyên Kongra Star ji bo heştê Adarê Roja Jinan a Cîhanê dewam dikin. Di vê çarçoveyê de şandeyek ji Kongra Star serdana navendên YPG, YPJ û hêzên asayîşê yên li gundê Endîwarê kir. Di serdanê de ji fermandarên YPJ'ê Têkoşîn Bêrîtan axivî û heştê Adarê li hemû jinan pîroz kir. Her wiha di serdana hêzên asayîşê de ji rêveberên Kongra Star Zilfa Mihemed axivî û wiha got, Jinan bi felsefeya Rêber Ocalan xwe ji qaîdeyên ku ji aliyê civakê ve li ser jinê tên ferzkirin rizgar kir. Serdan bi slogan û tilîliyên dayikan bi dawî bû. Endamên Kongra Star a Herêma Serêkaniyê jî serdana navenda YPJ û Hêza Ewlekariya Hundirîn ên Jin kir. Şandeyê wêneyên Rêber Ocalan diyarî şervanên YPJ'ê kirin. Serdan bi sloganên silavkirina berxwedana jinan bi dawî bû. Li Kobanê bi heman armancê panêlek li Navenda Çand û Hunerê ya Baqî Xido hate lidarxistin. Di panêlê de li ser navê PYD, Partiya Çep, PDKS û Partiya Pêşerojê axaftin hatin kirin. Kesên axivîn dîrok û girîngiya heştê Adarê vegotin. Piştî axaftinan sinevîzyon û şano hatin pêşkêşkirin. Her wiha Rêveberiya Sivîl a Minbicê navenda Meclisa Gundê Til Elyasdî vekir û bi boneya heştê Adarê şîniyan şahiyek li dar xist. Di şahiyê de li ser navê Meclisa Xeta El Hey, Yekitiya Werzîşê li bajarê Minbicê û gundewarên wê, Rêveberiya Sivîl a Minbicê û Partiyên Pêşerojê ya Sûriyê axaftin hatin kirin. Kesên axivîn teqez kirin ku Roja Jinan a Cîhanê ji gelên bindest re bûye roja vejînê. Piştî axaftinan Koma Şehîd Botan Tirkmen dîlanên gelêrî pêşkêş kirin. Şerê navbera komên çete û hêzên rejîma Sûriyê vê dawiyê dijwartir bûye bi taybetî li herêmên navbera Heleb, Idlib, Hema û Lasqiyê. Çavkaniyekê ragihand diyar kir ku çeteyên opozisyonê êrişeke dijwar bi ser barergehên hêzên rejîmê yên li Lasqiyê birine. Li gondewarên bakurê Hemayê ji şereke dijwar navbera çeteyên ku piştgiriya xwe ji dewleta Tirkiya dagirker digirin û hêzên rejîmê de derket. Di encamê de 18 leşkerên rejîma Sûrî û 32 çeteyên Cebhet El Nusra hatin kuştin. Di vê derbarê de ajansa nûçeyan a Sanayê ya rejîma Sûriyê ragihand ku komeke çete êrişê herêma Cebel El Qelayê kirine ku li bakurê Lasiyê dikevit. Ji ev demeke dirêj e herêma nava parêzgeha Heleb, Hema, Idlib û Laskeyê şerên dijwar rû didin. Serokê Neweyê Nûyê Şaswar Abdulwahed ku doh bi biryara Dadgeha Silêmaniyê hatibû girtin îro serbest hate berdan. Şaswar Abdulwahed du giliyên bi hinceta heqaret li karmendan û saziyên fermî kiriye lê hatibû kirin. Doh li ser giliyê îfade dabû û derbarê wî de li gorî qanûna ceza ya Iraqî ya benda 229 hate girtin. Îro li ser hêjmara mijarê geleke endamên Newêya Nû û her wiha nûçeganên televîzyona NRT li ber Dadgeha Silêmaniyê hatibû binçavkirin. Tevgera Azadiya Civaka Kurdistanê û Tevgera Îslahî ya Iraqê nerazîbûn nîşana biryara dadgehê dabû û daxwaza serbestberdana wan kiribû. Îro PDK û YNK li bajarê Hewlêrê li hev civiyan aliyan li ser mijara Kerkûk, Bexda û Herêma Başûrê Kurdistanê jî li hev kirin. Li navenda Yenekiya li Hewlêrê îro şandeya Yekîtiya Nîştimanî ya Kurdistan Yenekî û Partiya Demokrata Kurdistanê PDK'ê li hev civiyan. Piştî civînê Cîgirê Serokê PDK'ê Nêçîrvan Barzanî û Cîgirê Sekreterê Yenekê Xosret Resûl lihevkirinek îmza kirin. Piştre Berdevkê YNK'ê Latîf Şêx Omer û Berdevkê PDK'ê Mehmûd Mihemed civîna çapemeniyê li dar xistin. Berdevkê YNK'ê Latîf Şêx Omer di civîna çapemeniyê de axivî û got, Wê prosesa dewam be û ji bo avakirina hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê em ê lez bikin. Piştre Berdevkê PDK'ê Mehmûd Mihemed jî got, Lihevkirin ji bo yekrêzî û xizmeta xelkê ye. Her wiha li ser mijara Kerkûk, Bexda û Herêma Başûrê Kurdistanê jî pêk hatiye. Li gorî agahiyên bi dest ketine, her du aliyan li hev kirine ku Rizgar Elî bibe waliyê Kerkûkê jî li hev kirine. Navenda Qesedê ragihand 164 çete hatine kuştin û 500 çeteyên biyanî tevî malbatên xwe xwe radest kirine. Fermandarê Giştî yê NPG Murad Qereyelan got heta AKP hebe DAIŞ wê hebe. Rewşa çaregerên greva birçîbûnê giran bûye û Yûsif Îba rakirin nexweşxanê. Şêwirmendê Ewlekariya Netewî ya Amerîkayê got ne tenê Amerîka divê welatên din jî berpirsyartiya çeteyên DAIŞ'î rakin. Li herêmên navbera Heleb, Idlib, Hema û Lasqiyê 18 leşkerên rejîmê û 32 çeteyên Nusreyê hatin kuştin. Belê bînerên hêja nûçeyên me yên daniyê varî li vir bi dawî dibin û em dibêjin heta nûçeyên me yên dawiya rojê ango saet 11 bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.